Bi desteka darayî ya Dezgeha Agirkujiyê ya Parêzgeha Fairfax, Virginia Task Force 1 li derveyê Washingtonê rêkeftin da ku li bajarê Semsûrê li başûrê Tirkiyê kesên di erdhejê de sax mayî rizgar bike. Piştî erka xwe ya 11 rojan, yekîne wê hefteyê bi pêşwaziyek germ ji heval û malbatên wan vegeriyan bo Amerîkayê. Loved ones. Kesûkarê qurbaniyê erdhejê li ser her kavilên avahiya helwişayî rêberiya xebatkarên rizgarkirinê dikirin ku nîşan bidin ew li wê avahiyê li ku derê dijiyan da ku hewl bidin hezkiriyên xwe rizgar bikin. Tîma rizgarkirinê bi bîranînên dilovaniyê û yên karesatê vegeriyan malê. The biggest thing was the people of Turkey. Tiştê herî mezin gelê Tirkiyeyê bû. Di dema ewqas windahiyan de ruhê wan, vîna wan, mîvanperweriya wan, gelek malbatên ku ewqas ziyan dîtine û di van rewşan de jî ew mirovên herî mîvanperwer bûn, xwarin, vexwarin û çavkaniyên din pêşkêş dikirin û bo me bûn alîkar. Being a helping hand. It's Ew nîşan dide ku mirovên pêdivî bo yek û du çi dikin, me bi hemî hêza xwe alîkariya welatiyan kir. Best to help out the citizens. Endamên malbatê yên tîma lêgerîn û rizgarkirinê ji dûr ve bi nîgeranî temaşe dikirin, dema ku wan hewl didan xelkê ji bin kavilan rizgar bikin. The devastation was so bad. Wêranbûn ewqas xirab bû ku ez ji ber ewlehiya wî nîgeran bûm. Ez dizanim ku ew xwedan serpêhatiye û perwerdekiriye ku çawan serederiyê digel van tiştan bike, lê wekî dayikekê hêjta jî tu ditirsî. Trained how to deal with it. But as a mother, you still worry. I was seeing Min dîmenên vîdeoyên van avahiyan roja din dîtin ku helweşiyan. Ez bêguman vê carê pitir nîgeran bûm. Ji ber ku hûn dizanin di hişê xwe de min hizir kir, baş e dema ku nav kavilan digerin, heger avahiyek tenişta we herif dê çi be? Tîma rizgarkirinê bi selametî vegeriya mala xwe û bi peyamek ser Twitterê bo rizgarbûyên erdhejê gotin em hêviyên herî baş bo we dikin dema ku hûn ji nû ve jiyana xwe ava dikin. Raporta Begüm Dönmez Ersoz, Cetûzel Dengê Amerîka.